Em vê carê berê xwe bidin Dêrêkê. Lê Dêrêkê jî nûçeganê me Diyar Hesam bi me re amade ye. Diyar dema te xweş be. Diyar li Dembaş Serdar ser çava. Diyar li Qamişlo li Kobanê êdî êdî xelk kom dibin ji bo pîrozbahiya şoreşa 19 Tîrmehê gelo rewşa li Dêrikê bi çi awayî ye? Li Dêrikê qada pîrozbahiyê li ku derê ye û mêvanên Dêrikê kî ne yên ku wê derbikevin ser dîkê? Belê Serdar êvar baş te ro hemû temaşvanên Ronahî TV re em şoreşa 19 Tîrmehê çardemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê li te û li hemû temaşvanên Ronahî TV em pîroz dikin. Ji xwe atmosfera li Koban û li Qamişlo peyda dibe heman atmosfer li bajarê Dêrikê jî niha peyda dibe hêdî hêdî gelên bajarê Dêrikê û herêma Koçerat û Berav berê xwe didin parkê. Ev parka niha em li te de hazir li vê derê rastî amadekariyên şahekî pir mezin tê kirin û tê payîn heta bi saetên derengê êvarê ve dewam bike. Bila heval Ehmedên dîmen bide te rastî jî Serdar ev parka Diclê ye li bajarê Dêrikê niha amadekariyên şahiya salvegera çardemîn a şoreşa 19 Tîrmehê li vê parkê îro tê lidarxistin. Bi hazirbûna min got te gelên bajarê Dêrik, herêma Koçerat û Berav ê berê xwe bidin vê parkê û bi şahekî mezin ev ê şoreşa 19 Tîrmehê pîroz bikin. Ji xwe komên hunerî ku beşdarî şahî bibin ez ê niha ji endamê komîteya amadekar birêz Heval Mehmûd nas bikin. Heval Mehmûd kerem ke vi derê em çardemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê li te pîroz dikin. Yanî komên ku beşdarî vê şahî bibin kî ne ji ku derê ku derê hatine? Belê ji xwe destpêkê em jî xêratina we dikin saeta we xweş ji bo we beşa hev veqetandî ji bo me. Komê hatîn hazir bîn koma Delîle heye ji bajarê Qamişlo hatine û hunermendek jî heye hunermend Mêhdî heye û li ser navê hereketa jin jî hevalekiya me Fatma heye Fatma Lêkto jî ew jî biaxivê û bername çi lê em dest pê dikin zengîn hinekî. Belê. Koma Cûdî jî ez bawerim di plansazî de hebû ew jî dê. Zaten me ew ji bîra kir. Koma Cûdî ya ku hêrs û û quweta xwe şiyayê Cûdî dikişînê Koma Cûdî ya herê bi rûmet bi sala me xizmetê de kir û hevalê me jî xeta me girtine dişopînin Koma Cûdî jî tê de hezir e. Belê. Çardemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê de îro wê peyamên bi çi rengî li bajarê Dêrikê wê hebin? Belê em carek dî ji vê axa pîroz û muqedes ji kelha şehîd û pakrewana ji bajarê Dêrika Hemk û bajarê şehîda tê naskirin. Çardemîn salvegera şoreşa nozdehê Têrmehê Şoreşa Azadiya Rojava ya ku mora xwe rûpelê dîroka me ya nûjen dayî ku dinya alem tev jê re ji vê şoreşê re şahid e û bejna xwe tewînê û pîlan û dijminê nokirkira nokera hemî pîç kirin li welatê me. Ev ê şoreşê şoreşa nozdehê Têrmehê bî. Belê em banga me jî ji bo gelê me. Ji bo gelê me em xwedî li destkeftiyê xwe derkevin, em xwedî li şehîdê xwe derkevin, em xwedî li şervanê xwe derkevin, serkeftin ya gelê me. Ser serê me, ser çavan. Belê Serdar Peyamê endamê Komîteya Amadekar ya Şahiya Çardemîn Salvegera 19 Têrmeyê Birêz Heval Mehmûd bû. Peyama xwe anî ser ziman û behsa bernameya îşev kir wê bi çi rengî were lidarxistin li Parka Dicle ku niha ez li lê me. Serdar ez ê peyama Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li bajarê Dêrikê jî bigirim Birêz Heval Ciwan Hesen Eget û Kerem Kî vi derê çardemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê li wan pîroz dikin. Yanî peyamên serekeyî wek PYD wek gelên bajarê Dêrikê di çarcemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê de çi ye? Di serî de em jî 19 Tîrmehê şoreşa Rojavayê Kurdistanê li tevahî gelê Kurd pîroz dikin, li tevahî gelên azadîxwaz pîroz dikin û em bi boneya çardemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê Hemû qurbaniyên fedakarî ê ku 15,000 şehîd di vê şoreşê de em bi bîr tînin bi hurmet bejna xwe li ber wa tewînin. Em peyama me weke Partiya Yekîtiya Demokratîk şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa me berdewam e. Şoreşa 19 Tîrmehê bû bingeha avakirina îrade. û azadiya gelan ser wî esasî bi 19 Tîrmehê de dest pê kir wê berdewam bike hetanî ku em bigihin jiyaneka biromet, jiyaneka azad, civakeka demokratîk. Bo vê jî em hemû gelê xwe dîsa pîroz dikin, em dibêjin em ê heta dawî xeta şehîdê xwe Proja Rêveberiya Xweser em ê tekoşîna wê bikin û em ê tekoşîna xwe asta wê bilind bikin, berdewam bikin hetanî ku em bikin armancê ku hemû şehîdê me ji bo wê canê xwe dane. Ser. Belê Serdar ev jî peyama Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li bajarê Dêrikê Birêz Ciwan Hesen bû ew jî peyama xwe derbarê. Salvegera çardemîna şoreşa nozdehê Tîrmehê de anî ser ziman. Ji xwe min di ewlê de jî ji te re anî ser ziman a hêdî hêdî gelên bajarê Dêrikê herêma Beravê Koçerat berê xwe didin Parka Dicle da ku çardemîn salvegera şoreşa nozdehê Tîrmehê pîroz bikin. Bi wê ruhî û bi û dibin wê diroşmeyê de ku em ê salvegera çardê Tîrmehê bi ruhê çardê bi ruhê çardemîn salvegera nozdehê Tîrmehê em ê sûrekî demokratîk ava bikin û mafê gelê Kurd tê de misoger bikin. Belê, belê diyar e Sama vilê me yê nûçegihan li Dêrikê ji me re agahî da. Diyar, em spasiya te dikin lê îşev ji xwe yek ji ekrana me wê her tim li ser bala me li ser Dêrikê be û coş û atmosfera li Dêrikê ji em ê bi riya we bînin li ser ekranan û bi bînerên xwe re parve bikin. Lê ez niha de dibêjim ji bo beşdarbûna te û peyama mêvanê te jî gelek gelek spas. Her hebî.